guh bidin banga azadiyê. Felemez ulu. Di ser banga aştî û civaka demokratîk a rêbera Apore zêdetirî mehekê derbas bû. Dema ev banga dîrokî hate kirin di gelek derdorên cuda de hêvî û bendewariyek mezin çêbû. Bi taybet kesên ku alîgirî aştiya civakî û demokratîkbûna Tirkiyeyê ne, ev banga erênî û weke firseteke dîrokî nirxandin. Rêveberiya Partiya Karkerên Kurdistanê di gava ewil de erk û berpirsiyariya dikeve ser milê wê bê şik û guman hebe bi cih anî. Bi daxuyaniyekê bersiv da vê bangê û agirbest ragihand. Li ser vê fermandariya giştiya hêzên parastina gel jî bang li hemû yekîneyên xwe kir ku li gorî vê bangê tev bigerin û ji pozisyona aktif derbasî pozisyona xwe parastinê bibin. Ji ber geşedanên li seranserî herêmê diqewmin rojanetên guhertin û bûyerên cuda dikevin rojevê, banga jaliya rêber Apove hatî kirin jî weke ku dihat xwestin nebû rojev. Ango nehat nîqaşkirin. Bêguman em vê bangê nenirxînin û dernexin zanebûnê, em ê nikaribin li gorî pêdiviyên wê ji erk û berpirsiyariyên xwe bînin cih. Divê bêzanîn ku pirsgirêka Kurdî yek ji mijarên girîng ên siyasî û civakiya Tirkiyê ye. Tevê hemû hewldanên qirkerîn û înkarê yên dewleta tirk, ev mijar hîn bi hemû giringiya xwe ve li holê ye. Rêber Abdullah Öcalan ê ku ji 15 Sibata 1999 ve tevî şertê giran ên li girtîgeha İmraliyê her dem di nava hewldanên pêşxistina aştiyek bi rûmet de bû. Rêber Apo bi pêşxistina paradigmaya netewaya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê hewl da ku balê bikişîne ser pirsgirêkên civakî. Lê ev hemû hewldan jaliyê şerxwazên demê ve ji nedîtinên ve hatin û li şûna aştiyê li herêmê şer kûrtir bû. Li beramberî vê înkarê di sala dawî de daxwazên azadiya rêber Apo kete rojava cîhanê. Bi taybet di qada navneteweyî de fîlozof, akademisyen, rewşenbîr, siyasetvan, sendîqevan û her wekî din gelek kes xwedî li paradigmaya rêber Apo derketin. Bi pêşengiya kes û saziyên cuda ji bo azadiya rêber Apo kampanya hatin destpêkirin. Ev hemû bandora vê paradigmayê bûn. Di encama têkoşîna 52 salan de êdî em bi zelalî dibînin ku rejîm û pergala dewleta tirk a qirker û faşîst îflas kiriye. Êdî bi van pergal û polîtîkayan encamekê bi dest naxin. Ev rastiyek e. Bi saya berxwedana bêhampa ya gelê kurd û gerîlayên azadiyê, ev zîhniyet têkçû. Yekem têkçûna pergala tecrîda İmraliyê û rûxandina vê pergalê encama têkoşîna serkeftî û bêhampa ye. Pergala ku divan êrîşan de bi ser neket, neçarma ku li rêyên diyalogê bigere. Li ser vê bingehê zexteke mezin jî pêş dikeve. Eger dewleta tirk rêber Apo û Kurdan qebûl dike, helbet ev bi saya têkoşîna azadiyê û pêngava azadiyê ya navneteweyî ye. Ev hemû bûn yek. Lewma dewleta tirk neçarma û çû cem rêber Apo. Li hemberî banga ku hatiye kirin, tişta ku jaliyê dewleta tirk ve divê were kirin, ew e ku ev berpirsiyariya dîrokî vala neçe. Îro çavê her kesî li vê pêvajoyê û gavên bên avêtine. Lewma pir giring e ku divê qonaxa wisa giring de herkes wezîfeya xwe bicih bîne. Eger bicih bîne dewleta tirk wê neçar bimîne ku vê gavê bavêje. Banga hatî kirin ji gelek aliyan ve xwedî giringiyeke mezin e. Ne tenê ji bo gelên Kurd û Tirk e, ji bo hemû gelên herêmê xwedî giringiyeke mezin e. Ji ber vê giringiyê gelek derdoran ev yek manîfestoya demî nirxand. Ev banga ku hemû beşên civakê digire, nava xwe de ne tenê pirsgirêkên etnîkî li hemberî hemû krîzên ku îro civak dijî rêyên alternatîv pêşkeş dike. Rêber Apo paradigmaya xwe ya netewaya demokratîk bi vê bangê ve pêş dixe û xurt dike. Li ser vê bingehê dixwaze têkoşîna gelê Kurd ji bo azadî û demokrasiyê bi ser dixe û dixe rojeva hemû cîhanê. Ev di heman demê de daxwaza demokratîkkirina Tirkiye û rojhilata navîn e. Banga daxwaza mirovan ji bo azadî û demokrasiyê ye. Rêber Apo dixwaze van armancên xwe bi ser bixîne. Lewma em dikarin bibêjin ku pêvajoya heyî di heman demê de pêvajoyeke têkoşînê ye.